Temaşevanên hêja binêrin ev mewij in. Lê ji ku derê hatine ev mewij? Camîrekî ji Rojhilatê Kurdistanê ji Ormiyê ji gundê Kela Smaîl Axa. Kela Smaîl Axa gundê wî gundê Simko Axa ye. Ji wê derê ji min re mewij şandine. Mala te ava, destê te sax bin. Munasebet e, Şukriye Bradost Xan ku şîrovekara asayîşa navdewletî li Amerîka dimîne, li Washington wî karî dike. Ji Amerîka, ji Washington hatiye bûye mîvana min li vê studyoyê. Çi xweş e ku ez van binêre bi mewijan pêşwaziyê te bikim Şukriye Xan. Bi rastî jî ê wan e. Tu bi xêr hatî. Tu çawa yî baş î? Xêrandar bî. Gelek spas bi mewîjit Urmiyê te pêşwazî min kir bi ne bi şîrîniya bi heleviya te. Vir çi xweş e mirov xanimeke ji Rojhilatê Kurdistanê bîne stûdyo pêşwaziyê wê bike bi mewîjiyên Urmiyê. Mewîjê bi heştê. Bi rastî kerem ke. Sabî gelek spas. Piştre ez ê bidim. Dixwazin hûn bidim stûdyo. Derhêner hêdî dibêje ez ê bidim ba hemûyan. Çima biznesa Urmiyê tê baştir bî. Urmiyê bax û baxa tê bêj meşhûr in. Erê bi rastî em zor in yanî. Bidin we. Niha temaşevanê ku li me temaşe dikin hûn li vê derê bana bi rastî min diyarî we dikir. Gelek baş e. Baxçê Trazê Urmiyê hate nasandin. Navdar in Urmiyê. Hem bi hêjabûna mirovên xwe navdar in hem jî bi siruşt û tebîeta xwe. Tu li Amerîka dimînî? Belê. Çend sal li Amerîkayê? 9 sal gelektir e. Bere 10 sal yê diçim. Çend sal in nehatiye Kurdistanê? 9 sal bû. Piştî 9 sal ez vegeriyam û ez dixwazim vê hestê bêjim ne tenê bo te ji bo bînera jî. Hestekî xweş bû, guhertinekî mezin min dît. Yanî bi rastî hemû cure ez dibêjim bo min wekû Şukriya, bo her kesekî welatparêz girîng ev e Kurdistan çawa pêş bikevît. Girîng ev e Kurdistan di astî nîdeletî çawa pêş kevît. Hukimranî şexs, ez, tu, kesek dî tê bên û biçin. Ya bimînît axa me ye, ya bimînît welatê me ye. Ji çiqas pêşkeftina wê mirov ev qas dilxweş dibît. Tiştek gelekî balkêş jî ev bû, ala Kurdistanê ew qas ciwan, rengîn, hemû devera gelekî ciwan hatiye hildan. Gelek yanî dema berê ez bêm min ev hebû, min hestek hebû, min nezanî hesta min tu çawa bî. Tayara min hat erdê nû ştexarê me tara Hevlêrê, firokexana Hevlêrê. Veko ça zarok dilê lê dide, dilê min salê dide. Heyecan. Heyecanekî, kelecana gelekî mezin. Nîşan dide ku eşqa me hêjta ya axê ya welatî berdewam û hêj bihêztir e. Rast. Ev e bi xwe hêzê dide însanê ku berdewamî di xebata xwe de. Şukriye Xan em ê behsa siyasetê bikin. Behsa siyaset li Amerîka dimînî, ji nêzîk ve dişopînî siyaseta Amerîka. Salek di ser ketina Esed re derbas bû. Lê di demeke kin de me dît ku Amerîka, Ewropa, welatên Ereb, welatên Rojhilata Navîn bi germayî pêşwaziya şer'a kirin. Sebeb çi bû? Yanî ev qas germ hem Amerîka di serî de û îdareyê nû ya Amerîka Donald Trump yanî pir xwestin wî nêzîkî xwe bikin. Sebeb çi bû? Berê her tiştekî Amerîka dixwaze her şerek he davî jê bêt. Berê xwe dane niha keysa Ukraynayê. Her çayek bî dixwazin rêkekê peyda kin plana 28 maddeyî bo Ukraynayê, plana hinde madde bo Gazê. Yanî ser destpêkê dixwazin hemû şerek bête dawîhînan. Çima? Çunku wekû tu bêjî parêz parêzerê parastina asayişa navdewletî erkê Emrîka ye. Hindî şer kêmtir bî erkê Emrîkayê kêmtir e. Ji ber vê yekê Emrîka dixwaze hemû şerek bête dawî. Ji şer bi çi şêwazekê bê tedavî hindek car ne gelek di berjewendiya Amerîkayê bo mînak derçûna Amerîka di Efxanistanê em bixwazin mînakayê bîjin. Yanî davîhatin tişteka dî ye di berjewendiya Amerîkayê bê tedavîhînan ew tişteka dî ye. Ji ber ew guhertinê ku Sûriyê hate kirin Amerîka pêşwazî jê kir. Çimku Amerîka heta çeqas dixwaze dijî Sûriyê rawestî, dijî Beşarî rawestî ku Îran û Rûsyê ku Rûsye yanî cemserekî cîhanî dijî Amerîkayê vê berjewendiyê de heye dixwast davî pê bête. Davîpêhatinek ku Yekek ji ekterê ku gel Emrîkayê pêwendî heye ku Tirkiye bi pêşwaziya Tirkiyeyê eger bêt û guhertinek wisa çêbîti Emrîka pêşwazî jê. Lê Amerîka backgrounda wan dizane kî ne çi ne heta Amerîka ji bo girtina wan jî bi milyona pere danê. Ev ne cara yekê ye. Emrîkayê piştgîriya Taliban ji kir, şerê Taliban ji kir. Niha cara yek dî jî Taliban vegeriye û niha jî Washingtonê gelek axaftin setê te kirin ku em çawa danistandina gel Taliban bikin, çawa dergehî vekin. Çima carekî digerime ser axaftina xwe tu nikarî berdewam bî heta heta gel Taliban tu şerî de bî. Gerek tu îca çima Taliban niha Emrîka ew axaftin heye gerek em li gel Taliban rêkevin. Çunku ew bêjin zêrê spî. Ew şerê beyna Çînê û Emrîkayê niha Efxanistanê de çiyayê Efxanistanê zêrê ispî heye ev ê ku bo elektroniyata bi kar tê de. Ew kenza ku bo elektroniyata bi kar tê de ew kenza Çînê çavê xwe ser dane û Emrîka ji bînê. Yanî berê xwe de berjewendiya giştî. Aha baş e. Mesela Amerîka ji şerê xwest ku şerê DAIŞ'ê bike. Şerê terorê bike. Amerîka di wê baweriyê de ye bi rastî wê hikûmeta nû ya Sûrî şere şerê DAIŞ'ê bike. Meselen ewqas cîhadiyên biyanî ku tundrew in di nava artêşa Sûriyê de hene. Gelek ji wan endamê berê DAIŞ'ê ne. Dizanin min ser vê babetê min nivîsandiye û Washingtonê argumenta min neve, gotina min neve. Dema em dibêjin alîkariya şerê terorê yanî çi? Yanî ez û tu dibît em temam zanyariyê gel hev parve bikin. Aya gelo Emrîka tê bêt ew îtilafa nêvdewletî dijî DAIŞ'ê hatiye damezrandin hemû zanyariyê xwe yê sîxorî yê nihênî gel grûpekê wekû wekû DAIŞ'ê parve bike bersîv neye. Ez mumkin nîne tiştek wisa çêbîte. Lê ser axaftinê wekû proseyeka wekû nîşandana nîyetekî ku em dikarin pêk ve kar bikin di vê qonaxê de ez vê wisa dibînim. Çunku dema em behsê îtilafê dikin, behsê hevpeymaniya nêvdewletî dijî DAIŞ'ê dikin, ew pêwendiyê ne tenê şer e. Dewrûberê şer hemû ew kesê ku efkarê radîkala îslamî henin, grûpê terorîstî nin. Tu nikarî bijî şerê îro te qatek kire ber te anî te got û ez gelek pêşkeftî me dikarim alîkar bim. Yanî ew qonaxa ke heyî wekû dergeheke, derfeteke, denê ka bixwaz bizanin tu ça bi kar bînin û ev jî baş dizanin ku pêwendiyê cemaeta dewrûberê şerî gel grûpê DAIŞ'ê henin. Dixwazin vê bi kar bînin kanê çawa bixene davê de ew cemaetê DAIŞ'ê ka maynin. Okey. Warim ser mesela Kurdan. Siyaseta Kurdan li Amerîka çawa ye Şukriye Xan? Hêzên Sûriya Demokratîk, Meclisa Sûriya Demokratîk, Rêveberiya Xweser, Kurdên Rojava ku bi salan e li gel Amerîka şerê terorê kirine û dikin jî. Zanin bo Kurda hem Rojava hem Başûr. Bi giştî em bere xwe bidenê ez bawer im tê Rojhelatê jî hêvîdar im yanî her ezmûnekî her parçeyekî ezmûnek bo parçeya dî ku baştir bête pêş. Kurda bere xwe dane du aliya. Amerîka du alî hene, aliyê serbazî û aliyê dîplomasî siyasî. Aliyê serbazî Kurd gelek baş têkel in. Ji ji behsa me Rojava, Rojava aliyê serbazî ji ber tu zanî bihêziya Kurda aliyê şerî de ew xurt ew qehremanetiya ku Kurda bi taybet di şerê Kobanê de nîşan dan, Kurd di astê cîhanê de hate nasandin û eskerê Amerîkî, serbazê Amerîkî keyf Kesê di wisa de cerî em dibêjin erebî yanî însanê bihêz netirs kurdî. Ew pêwendiya serbaziya kurda ge Amerîka gelek gelek baş e. Pêwendiya serbaz bo te pêwendiya siyasî naçêket. Serbaz bo te labiyê naçêket. Pêwendiya serbazî nabîte labiya siyasî. Serbaz îro gelek heşte dike, gelek piştgîre dike. Erkê serbaz parastina te îro. Sibe di merkeza siyasî bişte ew serbazî bikêşe ve. Vegerê. Wextê vedigerêt, me gelek car ez bijim têt bîra te jî Rojavayê gelek serbazê Amerîkî wextê derkevin digiriyan. Belê rast. Digot biryar ne biryara me, biryara serê me û biryara siyasî ye. Dema Kurd gelek tişt gel serbazê têkele gelek serbazê Amerîkî pêwendî xurt çêdike eve nabîte sebeb em bêjin pêwendiya me ya dîplomasî labiya me dîplomasî Washingtonê bi hêz e. Eve niha babeteke ka Rojava gelek dibî karî ser bike. Vî alî de lawaz e. Em dibêjin dijminê dostê te ew kes e ku te bêşînê te, rastiya bêşte te. Niha Lawazî di ku de de Şukriye Xan? Lawaz e. Mesela okey di warê serbazî de Kurd qehreman in. Bihêz in. Hemû dinya vê yekê dibêje bihêz in. Di warê dîplomasî û siyasî de lawaz in. Lawazî di ku derê de ew em behs bikin. Belkî yanî girîng e bi rastî ji ber ku Kurdê me yê Rojava berpirs temaşe dikin. Divê çi were kirin ew lawazî nemîne. Dizanin gelek car em dibêjin hindek cara derfet derbas dibin carek dî navegerên. Di bo Rojavayê niha qonaxekî gelekî girîng e ez dibêjim davî davî derfet in. Em em ser çiyayê ne yan tê bikevin yan tê ser çiya bimînin. Rojava wisa ez dibînim. Ev tişta ku aliyê dîplomasî siyasî dikare bike çi ye? Berê her tiştekî Rojavayê dibît planekê aşkira û rûn hebîte. Tu çi dixwazî? Tu çi dixwazî Rojava ev e em derbasî 15 sala dibin aşkira rûn çi dixwaze Sûriyê. Tê bîra min 2013 ez civî civînê gelek partiyê siyasî Rojava de bûm ez yekê ji va kesa bûm nav civîna de bûm hingê axaftin her hingê ji eve bû. Gelo hûn çi dixwazin? Hûn dixwazin ve federalîzmek hebît, hûn dixwazin serbixwe bûn, hûn dixwazin gel Demişqê bin. Eger hûn dixwazin gel Demeşqê bin, bi çi şêwazekî hûn dixwazin gel de bin? Niha qonaxekî nû ye, şer hatiye, şerê keseke te te raporta xwe ji bas kir, tenê behsê serbazî dike te. Çima? Çunku dizanî tenê aliyê serbazî ye ku Kurd parastine. Serbazî nemînî Kurd tê rastî tê hêrîşeke mezin ser Kurda çêbîte. Aliyê ku nikare. Divê bimîne. Divê serbazî bimîne. Divê divê HSD bimîne. Divê bimîne te. Çunku eger Kurda sîlaha xwe dane kesekî wekû şer e, yanî ev ez dibêjim întîhar e. Amerîka li gel wê yekê Amerîkî li gel wê yekê ne ku HSD bimîne? Emrîka çunku baweriya xwe bi şer'e nînin. Ew pêşwaziya ku he ne ne dibêjin baweriye. Ev wekû qonaxeke bere xwe bidenê. Ji bîr nekin Emrîkayê labiyê di Îsraîlî, Îsraîl di qonaxeke dî ye. Şere bi hêza Tirkiyê hatiye ser. Ew şerê beyna Tirkiye û Îsraîlê heyî. Ev e hemû dibêje te me me Kurd a. Hişta me kart heye em bê bileyîzîn nav Rojavayê de û beramber Emrîkayê. Bi vê ew şerê ku beyna Îsraîlê û Tirkiyê haliyen heye. Eger Kurd bikarin bizanin ev yariya ku niha heye, ew leyîza ku niha heye Sûriyê bi rê ve bibin, bi çi şêwazê? Yekem cave ku min got, ron aşkira tu çi dixwazî? Ew tişta ku ez dixwazim, gel dewleta Tirkiyê pêwendiyê xwe baştir ke. Te baştirîn derfet heye, Herêma Kurdistanê. Herêma Kurdistanê pêwendiyê gel Tirkiyê baştir bin, tu kare ew qonaxa ku niha Tirkiye dixwazî Sûriyê çêke, tu bikey bi xwe derfet ku tu xwe ji Tirkiyê ji nêzîk key. Sebeba wê çi ye? Çimku Tirkiye dixwaze bi proja şer'e li Sûriyê serkevît û ser nakevît heta rêkeftina gel Kurda çi nebît. Û çima ser nakevî haliyen eger tu bere xwe bide eger ew qonaxa em niha tê danin Sûriyê berdewam be dê şerekê navxwe na Sûriyê bi xwe çêbe ne beşa Kurda he beşa vana bi xwe. Çima wextê ku dimîne dimîne av ciyekî gelekî bimîne dibêjin Kurdî dibêjin av gelek cê min de rizî dibe. Xerab dibe. Xerab dibe. Niha ev qonaxa ku niha heyî şer dixwaze bêjît ez serkeftime, ez ê bikarim bi rê ve bibim. Eger nekarî di qonaxekî kur de vê projeyê bi rê ve bibet, dê ser serê wî xerab bî, dê ev aloziyê nav de gelektir bin, zextê ser de gelektir bin. Çimku ji bîr nekin evê ku şer nîşa cîhanê de ge dewrûberê şer cuda ye. Ew hizra te got ew grûpê çekdarî û ew efkarê îslamiya radîkal bi rojekî şevek nayêne guhertin. Şer ji vê hindê dizanî tu. Gelekî spas. Kêfxweş bûm. Na em vê çawa bikin Şukrê xan? Ez bi xwe re bibim yan jî eger te xatir xwest tu biçî li kameraman û li hevalê min. Gelek spas. Ez ê ez ê bi wan bibim. Bibe ji ber ku tu xwediya wirî yan ê wan e ê mintîqa wan e. Em em ê meyû jî em du sê tişt ji pêş em xoşawê ji pê çêdikin. Na avê dikelînin xoşawê gelekî xweş jî ji pê çêdibît bes vê rê silav bo hemû hevalêt me û xelk û kes û karê Urmiyê rê dikem û bi heşta serê dinyaya cem. Erê wellahî. Şukriye Biradost şîrovekara asayîşa navdewletî li Washington mîvana min bû. Zor zor spas. Sabi bo min. Ez vê didim te carê tu bi xwe re bibe didî kê bide ê stûdyo. Yala hediya min bû Hediya Gelek spas her hebin. Urmiyê ji min re hatiye ez didim xanimeke ji Urmiyê. Gelek spas. Mala te. Her hebî. Sağ olun.